Gelî bira Ya nolî bidine dewlet çi safê bira Ya nolî bidine. Navê min Sabrî ye, paşnavê min Ürey ye. Me ji cîhaz daniye ji bo em keyfxweşiya xwe yanî piştgiriya xwe ji bo endamên tenduristiyê bidin xuyakirin. Rastî jî ew bi dilê can ji bo vê miletê kar dikin. Ji berê her tişt bê beramber bi dehan endamên me yên tenduristî hene, bi dehan belkî bi sedan bê beramber ji me re kar dikin. Her çiqas derfet kêm be lê ew bi keda xwe, bi berxwedana xwe înşallah nahêlin ev vîrus bigihîje wargeha qempê. Em gelek spasiya wan dikin. Sebebê me vê şohê jî em ji spasiya wan dikin ji bo em keyfxweşiya xwe ji bo wan bênin ziman. Em gelek gelek keyfxweş in ku em xwedanî van endamên tenduristî ne bê beramber ji bo me kar dikin. Spasiya wan dikin. Navê min Fuat Çetîn ez nêrweyê me ji wek ciwanekî wargeha Şehîd Rostem Cûdî me. Wekî tê zanîn ji ber vê nexweşiya ku di Rojhilata Navîn de derketî bûye sedema mirina bi milyonan însan. Em jî wekî wargeh tedbîrên ku ji bo me hatî xwestin û hatî gotin me pêk aniyan pêk tênîn jî ji me hatiye xwestin ku di nava wargehê de şahiyek bi moralekî ji bo piştgiriya dayîna doktorên me yên hêja û ji bo westana wan ya li ber wargehê û endamên ji derve dikevin wargehê de xizmeta ji bo wan dikin bi moralekî em jî piştgiriya wan dikin. Ev muzîka niho dengê wê tê ji bo nav wargehê de her kes pê xistî. Ji bo hevalên me yên tenduristiyê û gelê me ev ên xebatkarên vê karî dikin te dît nexweşiya vîrusê hatiye. Veca bê bê ku biwestîn, bê ku bê ewdî bibin, bê bêhndan her xebatê xwe dimeşînin. Ev muzîk ji we re gotî lê dane ca ji ber moralê we û ewdiya we hê jî bilindtir bibin, xurt bibin. Bê hempar gelek xizmeta miletê xwe dikin, em xizmeta me dikin. Em gelek sipasiya we dikin, em gelek destxweşiya we dikin. Em memnûnê wan e heger ew qas ber vî qas ber gelê xwe de vê fedakariyê dikin. Em spasiya dixtorê wargehê dikin. Navê min Firat Wesek ji xwe ev yanî sedemê ku muzîk me berdayînê weko beşê tenduristiyê hevalê me hene ev e nêzîkê mehekê ye pê ku yanî ew êdiyekî ew hebe yanî hêviyekî ew hebe mesela hêviya ew e ku vî miletî ji wê nexweşiyê biparêze hêviya me ji ew bî em rolê we bilind bigirin hingî ji me were em piştgiriya we bikin yan Karê we jî sivik dikin. Em sipasiya hevalên xwe yên tenduristvan dikin û sipasiya we dikin ew ê ku piştgiriya we jî dikin.